سروکاتیا زانینگها فراتê biryara ragirtina dawamê û ezmûnên emelî li her sê kolîjên bijîşka Dirana û Endezyariya Çandiniyê û Kolîja Zanistê ji ber kiryarên nebirpirsyarên PYD da. Li gor çalakvanên xwecihî, ciwanên şoreşger yên ser bi PYD ve dergehê Kolîja Endezyariya Çandiniyê rakir û ji xwe re kir ofîs. Waw yek bû sedema ragirtina dawam û ezmûnan li Kolîja Navborî. Her li gorî heman çalakvanan çekdarên PYD li Hesekê êrişî Kolîja Bijîşka Diranan û Kolîja Zanistî ku beşên kîma û fîza û matematîkê li xwe digire kirin û hemû xwendevanên ji wan kolîjan bi zorê derxistin. Li gorî heman çalakvanan PYD êrişî wan kolîjan kir bi mebesta vekirina komînên xwe. Her wiha di dema êrişa çekdarên PYD ser wan kolîjan astangî ji xwendekaran re durust kirin ku ew yek bû cihê nakokiyan di navbera xwendekar û çekdaran de. Ji bo êrişa çekdarên PYD ser wan kolîjan, Rêveberiya Zanîngeha Firatê biryara ragirtina ezmûnên emelî li wan kolîjan da. Ku ev yek bû cihê narazîbûna xwendevanan ku daxwazê wan ew e ku kesên çekdar nakokiyên xwe ji dem û dezgehên xwendinê dûr bixin. Di her werzekê xwendinê de û bi taybet di dema ezmûnan de nakokiyên çekdarên PYD û rejîma Esed derdikevin û ji bilî wê her du alî li hevkirine û li cihên din yên bajêr pêk ve serrêbendan e.